Şehîd Şîlan Kobanê û hevrêyên wê di salvegera şehadeta xwe de bi merasîmekê li Kobanê hate bibîranîn. Merasîm bi beşdariya malbatê şehîdan, rêveberên PYD û nûnerên Rêveberiya Xweser li Salona Firat a bajêr pêk hat. Di merasîmê de axaftin li ser navê Rêveberiya PYD ya Herêma Firatê û malbata Şehîd Şîlan hatin kirin. Axêveran diyar kirin ku Şehîd Şîlan ji bo avakirina pergaleke wekhev xebitî û kevirê bingehîn ê şoreşa 19 Tîrmehê danî. Paşê qala jiyana Şehîd Şîlan û rola wê di rêxistinkirina civakê de hate kirin. Nasnama xwe ava kir. Mijdara 2004 de hevala Şîlan û rê hevalên wê bi proja partiyakî civakî siyasî ji bo rewşa ku gelê Sûriyê tê re derbas dibûn, pêkhatên tê re derbas dibûn û gorî pêwîstiya wê demê ji bo projakî bi rêva dihatin lê destê îxanetî nehiştin ku heval bigihêne wê wê û şehîd ketin. Ji bo wê jî em wek wekî Partiya Yeketiya Dîmoqrat îro wekî endamê Meclisa Partiya Yeketiya Dîmoqratî em di programa xwe de gorî hazirtî me ji salvegera şehadata wan re em sê civînan li dar dixînin, yek li Girê Spî û yek jî li navça Kobanî û yek jî li navça Sirînê. Hevala hevala Şîlan û her çar hevalê wê ji hevalê ê ku destpêkê bûn yanî ê ku partî damezrandin partiya PYD sala 2003 de û 2004 de jî di 29 mehê yanzan de di bûyerekê de di navberî sînorê ê Sûriye û Iraqê de bi destê yanî îstîxbaratê ê Tirkiye û Iraqê û Sûriye wê demê de û kesên ê hane xayînê Kurd destê wan pê de hebû ev hevalananî şehîd ketin. Di vê rojê de jî careke din yanî em va hevalana em bibirtînin ji ber kedekî wan, tekoşînekî wan wek hevalê ê pêşeng ê ku partiya me yanî partiya PYD damezrandin.